Belê pirsgirêka mamosteyan pirsgirêkek mezin e li Tirkiyeyê bi sedhezaran mamoste ê ku xwendina xwe dikin. Xwendina xwe tewa dikin lê nikarin werin damezrandin. Egera vê yekê pirsgirêkên mamosteyan li Tirkiye li Bakurê Kurdistanê çi ne? Ji Diyarbekir Rêveberê Sendîqeya Perwerdehiyê Eğitim Sen Îrfan Denîz mêvanê min e. Silav bo te Kek Îrfan. Kek Îrfan yanî pirsgirêkeke bi rastî gelek mezin. Bi sedhezaran xwendina xwe dikin, xilas dikin lê nayên tayînkirin. Sebeba wê çi ye Kek Îrfan? Êvar baş keke Cemal. Yanê em li di aliyê de lê dinêrin nêzîkî ku we jî got nêzîkî 600,000 mamoste natin atama wan hatiye çêkirin nêzî emrê wan emrê wan nîvî nîvî di di vî karî de diqede lê dema dawî de atama wan bawakî çênabe. Ew ya xaleka din a li alî perwerdê de li Tirkiyê mevcûdê pola ku çiqas in mekteb çiqasî ku çiqas îcab dikirine çêkirina wan tengbûna pola û vesaire vesaire gelek pirsgirêkê ji alî perwerdê de li vî welatî bûye bûye xaleke sereke li Tirkiyê. Bê plansazî, bê bê hesabkirin ama ewa dinêrin em çend sala vî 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 emrî di unîversîte de di ciya de weka 19 sala bihêlin, 15 sala bihêlin ew sînerciya wan a ew hêviya wan a herî mezin bê şikandin wekî dinê jî ew ê hêdî hêdî lê binêrin ama ew hêdî bi hêdî hêdîbûna wan bi dawî nabe, naqede. Belê trajîdika herî mezin e. Belê. Mamoste ku narin ser karê xwe atama wan çênabe ew ka herî mezin e li Tirkiyê. Kekê Îrfan mirov dikarê vê yekê vegirê bide ku mesela dewlet veya hikûmet giringiyê bi perwerdehiyê nade. Giringiyê bi Perwerdehiyê nade, ev yek jî tesîrê li rewşa mamosteyan dike. Ji ber ku li hin sekterên din gava ku mirov temaşe dike weke sektera ewlehiyê mesela li Tirkiyeyê mesela giringiyekî zêde pê dan û giringî bi perwerdehiyê ewqas nayê danîn. Nirxandina te di vê derbarê de çi ye? Belê viya ji xwe nihêrtina Nihêrtina wê rejîmê, wê hikûmetê em bên kî desthilatdar be, bi awê bi çi awayî lê dinêrin? Awê te jî got belê li li welat bi ew kê dinêrin. Yanî ji alî perwerdê de nabînin, alî perwerdê de naxwazin bibînin. Ê alî ewlehî de eynî rast e, bi wî awayî lê dinêrin û plansazî bê plansazîka herî mezin di vê xalê de heye. Yanî çiqas mamosteyê lazim in, çiqas ji bo wê fakulte îcab dikin ku vebibin, ev plansazî nayê kirin. Piştî wî jî yanî polîtîkayê popîlîst bi kar tên anîn. Ji ber wê jî ew ketin serhevdû, ketin serhevdû ana bi nêzî milyona qal dibe ku mamoste sekrandî ne atama wan çênabe, kadro ji wan re çênabe. Ger wekî nimûne em bigirin Kekê Îrfan mesela va rojê dawî Wezareta Perwerdeya Tirkiye mamosteyê bo zimanê Kurdî destnîşan kirin. Mesela 25,000 şagirt daxwaza zimanê Kurdî kirine, 10 mamoste hatine tayînkirin, şeş kurmancî, çar zazakî. Ê yanî mesela ji 25,000 şagirtan re 10 mamoste çê dibin. Yanî biryar gelo bi şêweyekî keyfî têne danîn gava ku tayînkirin yan jî damezrandin pêk tê. Keke Cemal. Kerem keke Kîr. Dengê te qut qut tê yanî biborînin. Tiştê ku deng hat min ez bersiva wî bidim. Dema ku dersa hilbijartî dixwestin em jî bangawazî bikin gelek derdor digotin em viya bixwazin. Ama me zanibû dewlet çi dike, dixwaze çi bike, em me çevdû fehm dikir. Dewlet awa dixwest zaten xwest zimanê Kurdî bi vî awayî xwestek hebe jî bêwate bike, bêmane bike, bêdelfet bike. Yanê ana 2012 de dest pê kir ev dersê hilbijartiyê Kurmancî Zazakî ku ew maf hat dayîn. Lê em viya me ti wext qebûl nekir. Em mafê perwerdeyê bi zimanê zikmakî, bi zimanê dayika xwe dixwazin. Serî de viya xala me ya herî mezin bû. Me got viya qapandin kiye. Me zanibû dewlet çi dike, em ana jî zanin dewlet çi dike, ew jî ji me fehm dikin em çi dixwazin. Em bi eşkeleyî dibêjin yanê ziman zimanê 30 milyon Kurd bi du saeta bi sê saeta li ew jî di arê de ne destpêkê de ne di unîversîteyê ne di lîsê de di nav yanê ortaokul ku dibêjin du saet ders û dayana kurmancî zazakî xapandina Kurd û miletê Kurd bû. Me viya qebûl nedikir. Ana jî wisa hat derket ortê 25,000 ji bo îsal 25,000 zarok vê dersa van dersa xwestin lê deh mamoste atama we çêkir ev ya jî me nedixwest em xwe mafdar derkevin ev tiştê ku me digot derket olê bira gelek kes jî bi vî awayî lê binêrin bira viya bê zanîn viya xapandin kiye ê bibêje yani em bên 25,000 ku xwendevan viya xwestine nêzî 200 kes mamosteyê kurmancî zazakî gere atama wan çêbûye. Êviya jî nekirin bêjin destê me de kadro tune bû. Kadro jî heye ji ji çend unîversîte divê ewka perwerda kurmancî de gelek mamoste mezûn bûn. Yani ji Artukliyê bûn, ji Mûşê bûn, ji Bîngolê unîversîteya wan mezûn kir. Ê ku mezûn bûn çend nêzîkî 200 kesî atama wan jî çêbû ama ders nadan, ders ji wan re venebû, nêzî 50 kesî jî çûn beşa xwe guhartin. Beşê din derbasî beşê din bûn. Ev ya jî viya nîşanî me de vê rejîm vê dewleta ku ana em em wan li ser vî tiştî di hesabkî de ne dixwaze dersa zimanê Kurdî Zazakî Kurmancî bêwate bike, bêmane bike û di atama vî deh kesî de jî viya xanê kir. Şeş ji bo Kurmancî, çar ji bo Zazakî. Ev ya eyn weka çi ji me re tê? Gelî kesê ku gotin Amed tune ye, Amed Spor jî tune ye, Amed Spor ana şampiyon e. Em di wê alê de wê jî pîroz dikin. Zimanê Kurd jî di axa xwe de di Kurdistanê de di li ser axa xwe zimanê Kurd jî ev ê bi her awayî her zulm û zorê jî ev ê bijî. Gere em wê bidin jiyandin. Yani komar sedsala xwe diqedîne heta îro negişt armanca ku asîmîlasyona ser Kurda bibe dawî. Ji ana pê ve jî destê me destê me de ye. Em kî ne em jî dikarin bibêjin ji xwe re ewa bibêjin. Em li Amedê ji alî sendîkavaniyê de nêzîk 10,000 endamê me hene em rayedar in li Amedê. Di tevayî Tirkiyê de nêzî 86,000 endamê me heye di tuzûka me de ye. Em ziman di perwerde bi zimanê dayikê dixwazin. Em ya eşkere li teva merketeva jî di panayê xwe de dalxînin. Em bi vî awayî em ê pêş pêşî li vê xapandinê bawer em ê bigirin. Belê. Kekê İrfan yani 600,000 mamoste ê ku nehatine tayînkirin çareserî çi ye Kekê İrfan? Kekê Sedat deng nayê min. Min got Kekê İrfan yani 600,000 mamosteyê ku nehatine tayînkirin çareseriya vê pirsgirêkê hûn weke Eğitim Sen çawa dibînin? Belê yani çareseriyê wê ewa ye bi nihêrtina wê rejîmê û li perwerdê çawa dinêre. Wexta ku bi vî awayî binêre çareserî ti wext gîtine. Em ê ana rewşa ku Tirkiyeyê te de ye hani ku dibêjin siqî ekonomîk polîtîka, siqî işte rejîma li ser ekonomiyê ez ne bawer im ji xwe ev ya tercîh kî ev ya nihêrtinke felsefeka ku ew li alî perwerdeyê bi çi awayî dinêrin bi vî awayî ji xwe ewka atama vî vî kesî nêzîkî milyonkî kes ne mümkün e. Belê. Wexta ku polê me bibin di polê de bibin 20 kes, bibin 18 kes li bo standartê Avrupa veya li bo standartê dünyayê ku werin wê weynin wê astê ew qas mekteb dibistan bên çêkirin wê çaxê mümkün e ku çêbikin ama viya tercîh ye em nêre ev jî tercîha xwe vî awê naynin yani bawekê nedin yani perwerde heye ne heye ne tune di nava mirin û mayînê de dihêlin. Yani işte model kanû işte mevzuat kanû derxistine em ê eynî hikûmete eynî baqanin şeveqê êvarê endî em nizanin yani navê navê wê mevzuatê çi ye navê wê sinavê çi ye. Bi rastî hişê wan di vî alî de gelek tevlî hev e. Zalime guhertinke gelek mezin di Tirkiyeyê ku çê bibe bi hêvî ne vê rojê pêşeme jê viya nîşan bidin. Heta ku vê guhertina mezin çênebe ewka vî tiştî pir gelek zehmet xuya ye. Belê. Gelek spas bo te kekê Îrfan Denîz, Rêveberê Sendîkaya Perwerdehiyê Eğitim Sen ji Diyarbekirê li gel. Gotina dawî jî ez Kerem, kerem. doz Belê 15 Gulanê cejna zimanê Kurdî pîroz dikim li di şexsê Celalet Elî Bedirxan û derdorî wî û rêhevalî wî ku 2932 diya da bi kovara Hewarê dest pê kir. Em jî şopdarê wan in. Bi vê wesîlê jî wan bi bîr anîn. Belê pîroz bê bo me hemiyan. Îrfan Denîz ji Diyarbekirê li gel me.